Proje yasaya AK Partiye ya derbarê peyvîrdarkirina qayûman alişûna şaredaran da devê heftê li parlamentoyê bê nirxandin. Eger ku ev proje yasa ji parlamentoyê derbas bibe, de Wezareta Naxwe bikaribe şaredaran bi hinceta alîkariya rêxistinên terorê ji karên wan dûr bixe û li şûna wan karmendekî dewletê bicî bike. Li gorî HDP armanca hikûmetê desteserkirina şaredariyên partiyên Herêmên Demokratîk DBP'ye. HDP dibêje de ew li hember vê yekê bêdeng nemînin. Gelek rêbazên sivîl yên demokratîk em ê tekoşînê bimeşînin. Yani maskeya AKP hem qada nav netewî hem di nav rêya giştî Türkiye û Kurdistanê de em maskeya AKP her roj dixin. Yani ku dibêjin îradeya netewî tenê ji bo Tirka esas nîne. Heker îradeya netewî yani veya îradeyan bêjin îradeya gel esas bê girtin gelê Kurd jî wekî gelê Tirk xwedî rûmet e û ew jî xwedî îradeyek e. Hukuknaz ji dibêjin bi mebesta betalkirina vê yasayê de HDP bikaribe serî li rêyên hukukîyên navxwe û navnetêvî bide. Berê rêya hukuka hundir ya Türkiye gere xilas bike, paşê jî hukuka navnetêvî ya Avrupayê bixe. Yani rêya ku hukuka hundir hetanê mahkeme û yargıtay mahkeme bilind paşê dura makezagonê serî lê bide û encamekî neîstandin ew biçe mahkeme mafî mirovan ya Avrupayê. Ev proje yasa hefteya borî li Komîsyona Têkildar hate qebûlkirin. Devê heftê jî li ser wê dengdayîn bêkirin. Herçend HDP û CHP li dijî vê yasayê derkevin jê têpayîn ku bi dengên AK Parti û MHP bê qebûlkirin. Piştî pesendkirina serokkomar jî dê bê sepandin. Kemal Avcı, Rûdaw, Ankara.